من tu li jor jî dîtî li jêr jî dîtî. Dibêjin rojek ji rojên havînê yên dirêj û germ li koşka axê piştî firavînê xulam gazî xatûna xwe kir û got: Xatûna min, dema ku ev firavîn dixwar, ez di xizmeta we de bûm. Min nexwar. Tu ji kerema xwe firavînekê bide min da ku ez jî bixwim. Xatûnê got: Li jor destê min di kar de ye. Hinekî li ber xwe bisebire. Dema ez hatim jêr, ez ê xwarinekê bidim te. Di ser gotina xatûnê re demeke kin derbas bû. Vê carê xatûn li jêr bû. Xulên dîsa gazî xatûna xwe kir: Xatûna min, firavîna min amade ye? Xatûnê got: Li jêr destê min ne vala ye. Dema ez biçim jor, ez ê firavîna te bidim. Demeke din derbas bû. Xulam gelek birçî û bêhal bû. Careke din firavîna xwe xwest. Xatûnê dîsa got: Ez bême jêr, ez ê bidime te. Xulam xeyidî û got: Xatûnê, min tu li jor jî dîtî, li jêr jî dîtî.